Bingehê înternetê satelaytên Starlink amîreyekî bi biha bû demê ku torên înternetên Ukrayna hilweşayîn, ku ji layê kompaniya SpaceX ya Elon Musk ve hatiye dirustkirin. Ev ê înternet gihandiye hezaran li Ukrayna. Bi kar înayîne bo rêkxistin digel topên agirî, karkirin digel firokeyên bêfirokevan, lê her wisa rê bi peywendiyên Zoom jî dide li herêmên ku lê hatiye danan li welatî. Yekem bingehê Starlink li Ukrayna li 26 heyva du hatiye çalakirin, bi tenê piştî du rojan ji destpêkirina şerî. Li gorî cêgirê Serokwezîrê Ukrayna Mikhailo Fedorov, li Chernihiv pitirî 10 kîlometrên keybilên peywendiyan di encamê şerî de hatine jinavbirin û kompaniya xwecihî ya înternetê bi tenê digel êk bingehê Starlink dabîn biket. Ev rû zêdetirî 14,000 bingehê Starlink seranserê Ukrayna kar dikin. Since the beginning of the war, Russia has demonstrated Li destpêka şerî Rûsya gelek çavê xwe danî bû ser birîna hêlên peywendiyan. Wan dest bi hakkirina wan kir li seranserî Ukrayna û wê karîgerî kire ser navendan li seranserî Ewropa. Li gor daxuyaniya meha Gulanê ya Musk ku hakerên Rûsya hewl dan hêrişekê bikene ser bingehên Starlink, lê hêrişa wan ya serkeftî nebû. Diyar bû ku şiyana Rûsya ya destnîşankirina navendên Starlink heta ew ên bigerxistî gelekê ji pêşbîniya me lawaztir e. Her wisa xelkê medenî jî dikarin Starlink bi kar bînin. Ukraynî ji bo peywendiyên bingehîn yên Wi-Fi'yê Starlink bi kar tînin. Li gorî Politico Serokê Ukrayna Vladimir Zelenski jî Starlink bi kar tînît da ku agehdariyên giring li ser welatî belav biket û bi rêya Zoom dige rêberên cîhanê baxivît di nav wan de Serokê Fransa Emmanuel Macron û yê Amerîka Joe Biden. Her wisa Ukraynî jî Starlink bi kar tînin. Wêne û vîdeoyên ka çi li welatê rûy det belav dike li dijî propagandeyên Rûsî. Peywendîkirin di wê demê de gelekê harîkar e. Ew rê dide mirovan ku têbigihin ka çi rast e. Hikûmeta Amerîka piştevaniya dabînkirina bingehên Starlink bo Ukrayna diket. Her wisa Ajansa Geşepêdana Navneteweyî ya Amerîka ji bo veguhastinê kar digel SpaceX diket. Hatîn Mayî, Dengê Amerîka.